رخستنên tenduristî yên bi ser netewên yekgirtî ve di raporta xwe de ya heyvane hoşdarî dan. Ji matirsiya Prosak leşkerî li parêzgeha Idlibê ya ku bêhtir ji 2.5 milyon mirovan dihewîne û balkişan ser wê yekê ku her Prosak bi wî rengî wê tevgereke derbideriyê ji sedê hezaran ji sivîlan li gel xwe bîne û wê karesateke mirovî mezin li gel xwe bîne. Koma tenduristî ya kokar bi serpiriştiya rêxistina tenduristî ya cîhanî amaje kir ku pêşbîniya rûdana Prosa leşkerî li ser Idlibê roj bi roj bêhtir dibe û ew yek ji encamên hilmeta ku çekdarên Esed û hevpeymanên wê li başûrê Rojavayê Sûriyê beriya demek nêzik û bo egera derbideriya 108 û 4,000 kesan. Ew raporte her wiha pêşbîniya derbideriya 250,000 kesan dike ta 700,000 kesan eger Prosak leşkerî li wê deverê rû bide û bu yekê wê pêwîstî bi alîkariya mirovî li deverê bêhtir bibe. Hejmara neşteciyên parêzgeha Idlibê li bakurê Rojavayê Sûriyê gihîştiye 2.5 milyon kesî piştî ku bi hezaran koçbergirî yên ku li hevkirinan bi rejîmê re red dikin li bêhtiriya deverên Sûriyê ji Gûtaya Rojhilat û Başûrê Sûriyê û gundewarê Hemsê û devera Rojhilat û Helebê li wê parêzgehê hatin neştecî kirin. Şêrîn Kîlo.